Temaşevanên hêja li gorî lêkolîneke zanistî ew Kurdên ku bi zimanê Tirkî nizanin vê carê berovajî yanî Kurdên ku tenê bi Kurdî diaxivin li Bakurê Kurdistan di dema wergirtina xizmetên tenduristiyê de rastî gelek pirsgirêkan tên. Lêkolîn bi awayekî zanistî ji aliyê akademîsyenê Kurd yê Zanîngeha Montreala Kanadayê Tewfîk Bayram û akademîsyena Zanîngeha Koç ya Tirkiyê Sîbel Sakarya ve hatiye kirin. Di navbera salên 2018 û 2019 de ev lêkolîn li parêzgeha Şirnexê li ser 12 Kurdên ku qet bi Tirkî nizanin hatiye kirin. Di lêkolînê de teoriya Levêsk ya bi navê di wergirtina xizmetên tenduristiyê de her tişt ji bo nexweş e hatiye bikaranîn. Li gorî lêkolînê Kurdên ku bi Tirkî nizanin bi zehmetî zanyariyên tenduristî werdigirin, dereng diçine navendên tenduristiyê jî. Kesên bi Tirkî nizanin ji ber pirsgirêka ziman gelek caran ji bo çareseriyê bi kes û karên xwe dişêwirin. Her wiha di pêwendiya navbera nexweş û pizîşk de jî, nexweş û doktor de jî pirsgirêk derdikevin û bi başî ji hev fêm nakin. Yek ji wan akademîsyenên ku ev lêkolîn kiriye Birêz Tewfîk Bayram di heman demê de lêkoler e jî niha ji Kanadayê li gel me ye. Dem baş doktor. Destpêkê ez dixwazim wê yekê bipirsim mebesta we ji vê lêkolînê çi bû meselen hûn dixwazin peyameke çawa bidin? Yanî ev lêkolîn îhtiyacek mezin bû ne tenê niha yanî lazim bû ev lêkolîn ji beriya dehan sala hatibûya kirin. Çimkî yanî mesela nezanîna zimanê û xwegihandina xizmetên tenduristiyê ne tiştek nû ye û ne ku tiştek nayê zanîn e. Lê li Tirkiyeyê mixabin ev tişt Di civaka akademîk de jî tabû ye. Yanî kes naxwaze destê xwe bide vê meselê. Kes naxwaze behsa Kurdan bike. Yanî mesela em ê bêjin raporek mezin her her çar pênc sala tê kirin li ser nifûs û demografî û tenduristiya Tirkiyê. Yanî ya Tirkiyê hemiyê ye. Raporek bêje 1000 rûpel e. Bawer bikin gotina Kurd yek carê jî derbas nabe. Yanî ev tişt li dinyayê de nayê dîtin. Lazim e meselên Kurda bên nîqaşkirin, bên lêkolîn û çareserî jê re bê dîtin. Lê mixabin wek tabûyekê ye û me jî xwest em vê tabûyê bişkênin û îhtîyac bû û lêkolînên Wezareta Tenduristiyê xwe jî hene. Yanî kesên zimanê dayikê ne tirkî xwegihandina xizmetên tenduristiyê de tengasiya dibînin. Lê belê kesê heta niho lê nekolaye çawa ziman tesîrê li ser vê tiştkê dike. Vêca me lêkola ku yanî gava mirov ji mala xwe derdikeve heta dixtorê dibîne û heta carê dî tê mala xwe û wa dermanan dişixulîne Çi astengiya dibînin me lêkolîn ser vê kir. Belê doktor wê demê girîngiya pêwendiya di navbera nexweş û doktor de li vir derketiye holê. Yanî ziman di danîna wê pêwendiyê de çiqasî girîng e gelo? Di encama lêkolîna we de çi derket? Ziman gelek girîng e. Yanî ziman me got te dît yanî wexta nexweş ji mala xwe derdikeve heta heta tedawiya xwe ya sereke Di zimanê kurdî de kampanyayên hişyarkirina mirovan li ser tenduristiyê nayên kirin û zanîna însanan kêm e. Yanî derheqê nexweşiyan de û derheqê ka çi xizmet hene, yanî ka xwe çawa bigihînin dixtoran ew kêm e. Dema çûn diçin xestexane û cihên dî navendên dî yên tenduristiyê jî wexta diçin nizanin çawa yê xwe gihînin dixtora, çawa yê odeyên testan û ez bêjim tomografî û röntgen û va tişta bibînin û ya dî ji xwe rasterast têkiliya di nêvbera nexweşî û dixtorî de ye. Di vê vê de meseleyek mezin Wexta ew dixtor kurdî gel nexweşî neaxive, kesê sêyê di nêvê de ye. Mixabin tercûmanên resmî jî nînin, ev kes gelek caran mirovên wan e, mirovên nexweşan e ku ew jî gelek baş tirkî nizanin. Lê bizanin jî yanî ew zanyariyên di nêvbera dixtor û nexweşî de winda dibin gelek caran. Yanî nexweş dibêjin em nizanin. Ew tiştê me gotî gelo wî kesê di nêva me de gihan dixtorî an na, an ew kesê ew tiştê dixtorî gotî gihan me an na. Doktor di vê lêkolînê de we pêwendiya di navbera doktorê derûnnasiyê û nexweşên derûnî de jî lêkolaye gelo ji ber ku li wir ziman bi rastî çeka serekî ye di meselên derûnî de. Me rasterast yanî ser derûnnasiyê pirs nekirîne lê belê nexweş hebûn mesele digotin wexta mirovên me li gel me bin ji ber ku xizmetên wergerê nînin keça xwe dibe cîranê xwe dibe diya xwe dibe babê xwe dibe yanî dibêje carina hin tişt hene em nikarîn gel dixtora baxivin hin tiştên em jê şerm dikin hene heger kesek biyanî bûya kesek Karê wî ev bûya me yê rehettir bigota tiştên xwe. Belê, di lêkolîna xwe de hûn behsa binhişkirina guvaşê jî dikin, guvaş û bindestiyê di heman demê de. Encama wê gelo li ser nexweş erênî ye yan nerênî ye? Mesela kesê ku bi tirkî nizane desthilatê tometbar dike yan xwe kêm dibîne? Mesele ji xwe yek ji tiştên ji lîteraturê cida me dîtî yek ew bû. Mesele ev tiştên wek tênegihiştina dixtor û nexweşî li gelek lêkolînên dinyayê de hatiye dîtin. Lê belê wexta mesele tê bindestiyê û binhişkirina bindestiyê, niha lazim e mirov vê tiştê bibîne. Ziman ne tenê amûrek yê têgihiştinê ye. Ziman Esasen nîşan dide ka tu girêdayê kîj grûpê yî, yanî statûya te ya civakê jî nîşan dide. Û mixabin zimanê kurdî di civakê de hatiye kêmdîtin, hatiye kêmkirin. Vêca ew kesên zimanê kurdî jî taxivin xwe kêm dibînin û ew hes, ew hêza wan ya guhurtina va şertan jî tê guhurtin û qels dibe. Yanî mesela Ew kesên me vêre axaftî, kesê nedigot xwezî xwezî xizmet di zimanê min de bihatiyan dayîn. Digotin xwezî min tirkî zanîbûya. Yanî ev binhişkirina bindestiyê ye. Yek yek tişt dî mesele ez bêjim, ne tenê nexweş, dixtorên kurd jî hene nexweşa behsê dikir. Yanî dixtorên kurd û kurdî dizanin jî qels qels dibin li gel nexweşên kurd bi kurdî baxivin ji ber ku îmaja kurdîtiyê kêm e û belkî carina jî ji ber guvaşên tu bêjî belkî tiştek yanî ew jî naxwazin gel nexweşên xwe kurdî baxivin. Doktor hûn ê encamên vê lêkolîna zanistî bigihînin kîjan dam û dezgehan li ku derê belav bikin? Di kovarên zanistî de jî wê belav bibe gelo? Belê ji xwe ev li kovarek zanistî de ji beriya sê çar roja hat belavkirin. Yanî yek ji kovarên sereke yê cîhanê bû di di warê newekheviyên tenduristiyê di cîhanê de û wekî dî me me ev lêkolîn di konferansekê li Antalyayê me belav kirin û yek li Îsraîlê me dîsa ev encamên wê me ragihandin. Lê yek ji tiştên giring ew e ev bigihîjin desthilatdarên li Tirkiyê û bikarin va Va yanî rasterast bikare vê mesele çareser bike. Yanî ez ê bêjim em li konferansa û li kovara de belav dikin lê heger negihî cihê xwedî desthilat mixabin guhurtin naçêbin. Gelekî spas birêz. Di vê meselê de heger heger dezgehên sivîl û dezgehên tenduristiyê bikarin va daneyan bişixulînin û yanî guvaşê li ser xwedî desthilata bikin dikare guhurtin çêbin. Gelekî spas Doktor Tewfîk Bayram akademîsyen û lêkoler ji Kanadayê mêvanê me bû zor spas. Memnûn.